هێزên Sûriya Demokratîk xwe ji bi qonaxa duyem ya operasyonên kontrolkirina gundewarên Bakurê Reqayê amade kiriye. Hêzên xwe ji her sê mîhweran kom kirine û planeke nû dadirêjin da ku êrişî sercihên dinyên Daişê bikin. Di nava operasyonê de tîmeke Amerîkî ku logoya YPG li xwe kirine têne dîtin û rahênanê bi hêzên Sûriya Demokratîk dikin. Weke di dîmenan de tê xweya kirin, morala hêzên Sûriya Demokratîk bilind e û çekên giranîn Amerîkî jî bi wan re hene. ملي باشوري ان عيسى ما دست بكريه ايرو تشارو يعني ما وصاب بين شش كنت بسكار كرنا يعني هر دشل وان بيشكاتن هي هم دشل سركفتنا مازن دغرين دس حبلامه بردوامه هوار بدوش مورال يعني بصاق سركفتنا كاري مازنه مورالي ما خورته ام مورالي ملاتي خو ملاتي ولا باريس لما مورالي ام سركفتنا Di nava hêzên Sûriya Demokratîk de hejmarek ji xortên ku ji Amerîkayê hatine têne dîtin. Li gel şervanên dinyên Hesedê li sengerên şer bejdar in û xwebexşên biyanî dibêjin ew hatine da ku dawî li Daişê bînin. Hi, my name is Bruce Galasher. I'm from Fort Myers, Florida, United States of America. Navê min Bruce e. Ez ji Amerîka hatime weke xwebex li gel yebekê di tîma pizîşkî de kar dikim. Divê operasyona mezin ya li dijî Daişê de beşdarim û hêvîdarim ku ev operasyon dawî li Dewleta Islamî bêne. Her wiha hêvî dikim got bi zûtirîn dem Reqa were kontrol kirin. The future of Kurdistan, BGYPG. Niha şer li sengerên Eyn Îsa gundê Fatistiyê rawestiyaye. Hemû tank û topên Hesedê li Sayûlê Eyn Îsa hatine rawestandin û li benda hatina hêzên zêdetirin ji Qamişlo û Hesekê. Da ku dest bi qonaxa duwan bikin. Balafirên hevpeymaniyan nêvdewletî jî rojane li ser esmanê navçeyê digerin. Hem tîma Amerîkî diparêzin û hem jî rê li ber pêşketina Daişê digirin.